Roja 26 çilaya sala 2015 şervanên yekînên parastina gel yepege û yekînên parastina jinên yepeje bi alîkariya çend grûpên mixalefeta Sûrî û pêşvegiriya hêzên pêşmergên Kurdistanê û firokeyên hevpeymanan karîbûn bajarê Kobanê ji çekdarên Daişê paqij bikin. Li gorî rawangeha Sûriya mafên mirovan hêzên Kurdî û şervanên mixalefeta Sûrî ji roja 26 meha yekê ta 16 meha duan karîbûn rûbera 10,000 kîlometrî cargoşeya li derdora Kobanê ji destê çekdarên Daişê derxînin. Rawangeha Sûrî da diyar kirin got niha li başûrê Kobanê di navbera 35 kîlometran de li rojava 30 kîlometr û li rojhilat 4 kîlometr ji wî herêmê di destê hêzên Kurdî û şervanên mixalefeta Sûrî de ye. Derbarê ziyanên gogehana Kobanê ji encama êrişa çekdarên Daişê û êrişên azadkirina wî bajarê de rawangeha Sûrî di daxuyaniyekê de da zanîn got rûbera Kobanê 20 kîlometrî çargoşeya niha ji sedî heftê ji wî bajarî Kabil û Wêran bûye. Çavkaniya aborî eşkere dike jî got ji 16 Eylûna sala 2014 ve heta 16 Sibatê 2015 1217 çekdarên Daişê li herêma Kobanê hatine kuştin. Her wiha sî û kesên sivîl ji bajarê Kobanê jiyana xwe ji dest dane. Di nav şervanên Yepege û Yepeje jî 502 şervan şehîd bûne. Ji şervanên mixalefeta Sûrî jî 21 kes şehîd bûye. Di nav hêzên pêşmergeyên Kurdistanê de yên got ji roja 28 cotmeha sala borî ji başûrê Kurdistanê berê xwe dane Bakurê Kurdistanê û roja 31 heman mehê derbasî bajarê Kobanê bûne. Tenê yek ji pêşmergeyên Kurdistanê şehîd bûye.